Bi hezaran Sûrî cihê xwe di sermaya tund de çêkirine li bakurê sînorên Tirkiyê piştî ew ji êrîşên hikûmetê revîn. Em ji birayê xwe Recep Tayyip Erdogan dixwazin ku korîdorekî mirovahî veke. Bila ew li jin û zarokê me binêre. Em ji tundûtijiya êrîşên Rûsya direvin. Grûpek mafên mirovan dibêje ku bi kêmanî 10 kesên sivîl hatine kuştin bi êrîşên esmanî yên Rûsya li ser Helebê roja Duşemê. Ew kesên birîndar bûn ji bombeyên Rûsya birîndar bûn. Sınırlarımıza yakın bölgede 30 bine yakın Nêzîkî 30,000 Sûrî cihê xwe li nêzîkî sînorê Tirkiye çêkirine. Helbet em ê alîkariya birayê xwe yê Sûrî bikin û bi xêrhatina wa bikin di dema ku ew pêwîst be. Jimareyên nediyar yên koçberin ji Sûrî û welatên din ji Tirkiyê derketine û çûne Ewropa. Gelek ji wan li welatên biçûk yên Rojavayê Ewropa dimînin. Welatên dewlemendên Rojavayê Ewropa dibêjin ku ew nema karin koçberan derbasî welatên xwe bikin. Wir sind aber jetzt doch in den letzten Tagen nicht nur Em di şokê de ne, lê her wisa di tirsê de ne ji zora li hezaran kesan têkirin ji bombeyan, bi taybet ji aliyê Rûsyê ve. Sûriyên ji malên xwe derketin, di sermayê de mane, birsî ne û hindek ji wan dimirin. Ew in dimînin di welat de jiyaneka hêjta xirabtir derbas dikin. Prisoners are routinely tortured and beaten. Girtî rastî zêdegaviyan dibin û di zîndanên gelek pîs de dijîn bê xwarin û pêdiviyên saxlemiyê. Hejmara bilind ya miriyan di zîndanên de diyar dikir ku hikûmeta Sûriye berpirs e li ser van kiryaran û bi tawanên dijî mirovaniyê têne nasîn. Lêkolînerên navnetewî roja Duşemê raportek belav kirin, tê de didin zanîn ku ji dema şerê Sûriyê dest pê kir, çend hezar girtî hatine bi dar vekirin, rastî zêdegaviyan dibin û di zindanan de dimirin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.